Dema we baş be, ez Ebdulfetah Ehmedê Hecî Sebrî ji gundê Xirbicimo ez bi we re me. Ev gund gundê Hiwêşayê bakur rojavayê Til Temir dikeve dor 10 kîlometr, rojhilat başûrî Serêkaniyê dor 30 kîlometr dikeve. Ev gund gundê Kurdayê dor 12 mala tê de hene. Anha haliyen çete tê de ne û Tirk. Berra Kurda ji gundê wan dan, ev gund gundê Kurdayê berra wan dan û yek mal di vî gundî de anha nemane. Giş çete tê dimane, çete di vî gundî de ne. Dor 100 şexsî di vî gundî de hebûn. Karê wan karê çandiniyê bû, xwedîkirina dewara bû û ev gund gundê Kurdayê çete anha ketinê piştî sala 2019 meha 15 meha deha çete hatin ketin vî gundî.